Xoşku birê birûmet. Dünya sê roj e. Do derbas bû êdî nazivire. Îro em teftê da dijîn, dê ev jî biqede. Sibê em nizanin ka em kî xwe digihînin sibê, em kî bi sibê dikeve emrê meşxwa dirêjê çi xwe kin anja Xwedê bizanibe. Ji ber wî divê em, ez, tu, em hemû herkes em li Rebê xwe bizivirin. Em îbadetê Rebê xwe bikin. Li gora ku Xwedê Teala di Qur'anê de gotî heyata xwe tenzîm û tukûz bikin. Heyata xwe li gora Qur'anê rast bikin. Ne dîn li gora heyata xwe çê bikin. Ji ber wî divê em însanê bi rehm be, bi şefqet be. Dilê me fire be. İnsanê ku bi me xirabî kirî em pê çêyê bikin. İnsanê ku li hember me şaşitî kirî em ji bîra bikin. Em karibin bi şefqet û bi rehmet bi li insana mêze bikin û insana efû bikin. Lewra yek jî navê Xwedê Teala efû ye, Xwedê Teala me re efû dike. Eğer tu insana efû ke, kesê ku li hember te şaşitî û xeletî kirî, tu li gunê wan bibire, tu wan nevîne, tu li wan bibire, wan efû bike, dê Xwedê jî te efû bike. Ji ber vê em di rojê dawî ê Remezanê de dijîn. Em nizanin sala wer ebê xwe biginin Remezanê, xwe negin Remezanê. Ji ber vê divê em ji direva, ji fesadiyê, ji dedû xwediyê, ji xeybetê, ji casusiyê, ji tiştê pîs û xerab em dûr bisekin. Li cem zalima cê xwe negire. Gava hûn rojînê divê rojiya we sewm be. Sewm ew ku divê merû bi edalet be. Merû gere ji derew û ji gotinê vir û derê û pûç û betal merû dûr bisekine. Destekê nedin zalima. Li cem zalima nesekine. Em bi vê kesê ku vir û dere û boxtan û îftirar we dikin ji wan dûr bisekine. Hû jî van tiştana neke. Yani nave Müslümanekî hem rojî bigire, hem vira bike, hem derewa bike, hem fesadê bike, hem boxtana bike. Divê temamê ezayê canê me re bi rojî be. Rojiya herî mezin ew ku merû bi edalet be. Ew dînê ku te de edalet tune be, ew ne dînê Xwedê Teala'yê. Bi edalet bin, li cem zalim û zordara cê xwe negirin.